Her di derbarê dawî pêşhat û êrîşên li ser rojavayê Çemê Firatê bi taybet li her du her sê herêmên Dêrhafir, Meskene û Çemê Firatê em bêjin Bendava Tişrînê em ê berê xwe bidin Washingtonê. Birêz Besam Îshaq nûnerê MSD'ê li gel me ye. Gelek spas ji bo amadebûna te. Birêz Besam, win êrîşên dawî yên Artêşa Erebî ya Sûriyeyê li dijî Hesedê çawa dibînin? Gelo ew êrîş sînordar û demkî ne yan jî êrîşên mezin û berdewam dibin? Roj baş, tehiyatî lekî we Silav ji bo te û hemû temaşevanên hêja. Tişta ku diyar e ji her kesî re ku êrîşeke serbazî heye mezin e li li navçeya Dêr Hafir û Meskene. Bi rastî cihê dilgiraniyê ne û cihê şiyariyê ne û em hêvî dikin helbet ku HSD hemû amadekariyên xwe bike lê hêviyên me ew in ku çareseriyek hebe ji bo her pirsgirêkeke siyasî biriya danûstandinan. Em dixwazin ku piştrast bibin ku ew kombûnên serbazî nagihên wê asta ku jiyana welatiyên sivîl bikeve metirsiyê. Ev armanceke me ya sereke ye li MSD'ê û HSD'ê jî. Her wiha bikaranîna çekê ji aliyê Hesedê ve her car xwedî felsefeyek e. Ew jî parastin e, xweparastin e, ne ji bo şer û û dagirkirina tiştên ku ne yên me ne, ne Kesek îradeya xwe bi zorê cîbicî bike lê ji bo parastina sivîlan û serweriya Sûriyeyê ye. Li gorî nêrîna we çima Şam bi taybet ev dem ji bo zêdekirina aloziyan li herêmên Rojhilatê Firatê hilbijart? Gelek eger hene ku ez naxwazim behsa wan bikim berfirehî lê eger heye ku piştî ku rejîma Şamê karîbû devera Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bigire, bawer dike ku ew dikare yan jî jê ve ku serkeftineke serbazî pêk aniye û dixwaze ku êrîşên serbazî berdewam bike û ez bawer im ku ev yek şaştî ye ji ber ku tişta li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbû ew bi xwe ezmûnek bû ji bo rejîma Şamê gelo dikare aramiyê pêk bîne bi danûstandin û diyalogê û aliyên aştiyane yan jî weke ku gelek kes wê tawanbar dike ku tenê bi zimanê zimanê çekê kar dike. Em hêvî dikin ku ew kesên ku zimanê çek û şer bi kar tîne li rejîma Şamê ku zanibin ku ew şaş in û Şam jî kare ku bikare rêkaran bigire wekû dewlet ku dewleteke nû ye ji nû ve tê avakirin ku avakirina dewletê aştiyane be ji ber ku serkeftina rast ew e ku bigihîjin armancên aştiyane bi riyên aştiyane û diyalogê. Birêz Besam, dibe ku Artêşa Erebî ya Sûriyê gilopa kesk ji civaka navdewletî û Amerîkayê wergirtibe ji bo ev êrişên dawî yên li ser Hesedê bike? Civaka navdewletî ye dikarim behsa Washington bikim. Li Washingtonê ti piştgirî ji bo operasyonên serbazî taybet li dijî Esedê nînin. Li vê derê yasayek heye ku ji aliyê Kongresa Amerîka hatiye derxistin, yasaya budceya parastinê ya 2026. Di nava wê yasayê de daxwazek ji Serok Trump tê kirin ku piştrast bibe ku desthilata Şamê wê bigihêje pêkanîna rêkeftina dehê Adarê bi awayên aştiyane bêguman. Yek ji rêkarên berpirsên Amerîkî ew e ku karibin rêkeftina dehê Adarê cîbicî bikin bi awayên aştiyane lê eger bo cara yekem şerekî serbazî di navbera desthilata Şamê û hêzên Sûriya Demokratîk de çêbibe wê ev yek Reftarên neyînî hebin ne tenê li Washingtonê, li ser asta cîhanê, li aliyê herêmê dibe ku hin alî çareseriyên serbazî dixwazin lê ev yek wê karesatên siyasî bi xwe re bîne ji aliyê desthilata Şamê ve ji aliyê pêwendiyên navdewletî. Baş e, weke nûnerê Rêveberiya Xweser li Washingtonê we derbarê van êrîşan de ti peyamek ji Amerîkayê wergirtine? Em weke nûnertiya Mesedê di nava çend rojên berê de me hin ofîsên yên Kongresa Amerîkayê dît her wiha hejmareke endamên Encumena Pîran a Amerîka û berpirsên Encumena Peywendiyên Derve di nava wan de Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve me dîtin. Ew bi awayekî pozîtîf, negatîf li rewşa Helebê û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê temaşe dikin û û nerazî ne ji rêkarên desthilata Şamê di van navçeyan de û tiştê ku li Helebê çêbûn. Her wiha her berfirehbûneke Şamê ber bi şerekî li gel Hesedê me bihîst di nava du rojên derbasbûyî de ji berpirsên Kongresê li her du odeyên Encumena Pîran û Encumena Nûneran gotin gotinên mezin kirin gotin Rakirina yasaya cezayên Heyser nayê wê wateyê ku çekeke spî ye bo desthilata Şamê û ji wan re gotin wek ku çawa yasa û ceza hatin rakirin dibe ku dîsa vegerin û piştgiriya xwe ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ragihandin û hevbeşiya xwe di navbera Amerîka û Hesedê de dubare kirin. Baş e em her behsa rola Washingtonê bikin. Gelo Washington soza paristina HSD û herêmên Rêveberiya Xweser ji êrîşên Artêşa Erebî ya Sûriyê daye yan jî erka Amerîkayê tenê bi şerê li dijî DAIŞ'ê re sînordar e? Bê guman me piştgiriyeke mezin her wiha parastina Hesedê ji her binpêkirinekê. Ev parastin navê wê yekê ku parastineke serbazî be. Amerîka Nifûzên mezin li navçeyê heye çi ji aliyê herêmî. ve çi ji aliyê hikûmeta Şamê ve ya hikûmeta demkî, her wiha li wê derê hewl hebûn ji aliyê hin rêxistinên Sûrî yên Emrîkî ve ji bo çêkirina fitneyekê di navbera Hesedê û Amerîkayê lê Ew hat piştrastkirin ji aliyê kongresmanan ve ku ew hişyar in ji wan kempînan û ew hevbeşiya Amerîka û Hesedê bi bilindî dinirxînin û ew ji bîr nakin ew serkeftinên ku ji aliyê li ser erdê ve hatine pêkanîn ji aliyê wê hevbeşiyê ve ji aliyê têkdana terorê û û qurbanî û xwîna HSDê bi bilindî ve dinirxînin ji bo pêkanîna serkeftinê li dijî terorê. Baş e, hinek kes dibînin ku helwesta Amerîkayê lewaz e, bi taybet di êrîşên vê dawiyê de li ser taxên Kurdan li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û niha jî li Rojavayê Firatê. Hûn li gorî hevdîtinên xwe yên li paytexta Amerîkayê bersiva vê yekê çawa didin? Ez bawer im ku xelk dixwazin ku helwesta Amerîkayê binirxînin bi riya reftarên serbazî. Lê eger em li daxuyaniyên berpirsên Emrîkî guhdar bikin weke balyoz Thomas Barrack û her wiha Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ji bo Encumena Pîran a Amerîkayê, em ê bibînin ku zimaneke eşkere ya heye ji bo Şamê ku ê Rawestin ji pêkanîn û cîbicîkirina hêzê, divê em vê yekê baş tê bigihêrin û çi daxwazî ji Şamê kir ku hêza serbazî bi kar neyne. Lê helbet ev zimanê diplomasî ye lê wateya wê diyar e. Îlham Ehmed jî dibêje ku hikûmet bersiva, hikûmeta demkî ya Sûriyê bersiva destpêşxeriyên me nade. Ev tê çi wateyê? Eger ku bersiva hewlên Rêveberiya Xweser û HSDê ji bo peywendiyan nadin, ev yek ne cihê Di rehetiyê ye û ev yek ji wan xalan e ku baweriyê ya xwestî ji bo serkeftina wan danûstandinan dibe ku nebersivdana wan yek ji xalên guvaşê ye li ser HSDê lê dema ku guvaşê Bi riya bijardeya gefên serbazî bi kar tînin, ev yek nêzîkî encamê nabe. Bê guman tersî wê ku gumanê çêdike û dibe ku tu bibe hevbeşê demdirêj ku bi bawer bawerî pê pêkirin. Heger ev yek Tê wateya ku lawaziya nirxandinê û lawazî di nêzîkatiya siyasî de çêdibe û dûrbûnek jî heye weko ku em dibêjin di bijardeyan Ne wiha dewletên avakirin. Em serkeftinê ji Şamê re dixwazin. Di vê qonaxa veguhêz de lê bi vê hişmendiyê wê serkeftin nebe, berevajî wê yekê wê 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 pirsgirêkên ewlehî çêbibe û em wek welatiyên Sûriye û ne weke civaka navdewletî jî bi piranî vê yekê naxwazin ku Sûriye ber bi şerekî navxwe ve biçe. Bila pirsa min a dawî jî wiha be, bi di bin sîbera van êrîşan de gelo hîn jî derfetek ji bo diyaloga siyasî bi Şamê re maye yan Ev zimanê tundiyê bi temamî deriyên danûstandinan girtine di navbera her du aliyan de. Bê guman em weke ku birêz Îlham Ehmed gotî em peywendiyan dikin, em destê xwe dirêj dikin. Em naxwazin ku xwîna Welatiyên Sûrî li ser destê welatiyên Sûriyê bê rijandin. Hêzên Sûriya Demokratîk hat avakirin weke hevbeşekî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ku ew hêzeke terorî ye ne Sûrî ye. HSD ne ji bo şerekî li ger hîç aliyekî Sûriyê bike, her çi alî be jî. Ji ber ku em bawer in ku çareserî di navbera Sûriyan de divê bi riya diyalog û danûstandinê de be. Ji ber ku çaresiyên ku bi riya diyalog û danûstandinan tên kirin, çareseriyên demdirêj in û aramiyê pêk tînin. Lê çareseriyên bi riya hêzê tên Ew berevajî wê yekê ne ber bi aramiyeke demkî ve dibe lê şerekî pêşerojê diçîne û nearamî ye û têkçûneke aborî ye û mirovî û jêrxane û em Vê yekê naxwazin em westiyan wekû gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyan em westiyan ji ber şer, em aştî û aramiyê dixwazin. Her wiha civaka navdewletî û li Washington jî heman tiştî dibêjin. Em Sûriyeke aştî dixwazin, Sûriye di nava aştiyeke navxweyî û atmosfêra xwe. Birêz Besam Îshaq. Û em vê yekê ji Serok Şer'e dixwazin ku ku lehengê aştiyê be, aştiya nav xwe û amade ne ku û em destê xwe jî dirêj dikin ku em aştiyê li Sûriyê çê bikin ne şer. Gelek spas Birêz Besam Îshaq nûnerê MSD li Washingtonê li gel me bû. Dest xweş gelek spas.